Bele, destpêkê îro ro roja yekemîn ya Festîvala Şehîd Zîlan dest pê dike bi ser navê hemû jinên ciwan ê ser asta Bakur Rojhilat Sûrî îro ev festîval roja xwe sporî dest pê dike. Helbet roja sporî ser asta Kantona Hesekê ye. Mere dikare bêje rastî jî Şehîd Zîlan ji bo me em bêjin berxwedaniyeke, tekoşîneke di heman demê de em bêjin Şehîd Zîlan jinekî pêşeng yê ku em ji xwe re dibînin û em xeta wê esas digirin. Mere dikare bêje Şehîd Zîlan yê ku kesayetekî xwedî hêz, xwedî vîn, xwedî îrade tê naskirin, xwedî zimanekî ku xwedî li nasameya xwe derdikeve, xwedî li zimanê xwe yê dayikê derdikeve ji bo wê Şehîd Zîlan şehîdekî rastî jî jinekî tekoşer bû em taybet bêjin roja komplê ku ser Rêbertî çêbiba li Şamê Şehîd Zîlan qebûl nekir ku îro ro çawa Rêbertî Azadî da xeta jin em bêjin giranî da wekî me jin ji bo wê jî Şehîd Zîlan dît ku çalakiyê ku çê bibin hindir dilê dijmin de xwe teqand ez bêjim xwe fexixand di hemû bombeyê xwe hemû tiştên xwe bi stratejîk bi bernameyên ku ku ji xwe re danîbû çawa di hindir dilê dijmin de xwe biteqîne. Û bibe mînak ji her jinekî Kurd re ku komplo ser Rêbertî têk bir, ji bo wê jî bi Şehîd Zîlan tê naskirin. Têkbirina komployê ser Rêbertî ew xwe yekemîn Şehîd Zîlan têk bir, ji bo wê jî Şehîd Zîlan ji bo me jinekî Kurd e, jinekî mînak e ji bo me. Em jî wek jinên ciwan îro ro em wê bi bîr tînin. Û bi rêzdarî, bi minetdarî em bejna xwe li hemberî wê ditewînin. Helbet em dibêjin ku di xeta Şehîd Zîlan de em ê têkoşîna xwe berdewam bikin wekî jinên ciwan. Em ê heta dawî de em ê ranewestin heta ku em bigin xewn û xeyalê ku şehîdê me dixwestin bi taybet Şehîd Zîlan. Ji bo em dibêjin jin jiyan azadî şehîd namirin. Ji bo Şehîd Zîlan 30 Hizêranê çalakiya xwe ya fîdaî yên jinê ji mer kir. Ji bo Rêber Apo ji bo fîzîkî azad bibe. Ji xwe ji bo dewleta Tirk Şehîd Zîlan hiş in û ji ew ji rora jinê bitirse. Wek em jin em ser em ser riya wê bi fikrê wê bi nerînê wê ya a felsefa Rêber Apo em jî bibin şopdarê wê em jî diriya wê azadbûna wê em tê dimeşin. شهيدة زيلان هي إرادتها وقوتها وقيادتنا كمان مثل ما الشهيدة زيلان مشت وسايرت على هذا الشيء كمان احنا كمرأة شابة نمشي ونساير على هذا الدرب الشهيدة زيلان ومثل ما الشهيدة زيلان كسرت المؤامرة الدولية على القائد كمان احنا راح نحرر القائد جسديا.